Di meha Remezanê de Ebû Ebdul Sewas rojane serê sibeha zû ji xew radibe da ku şerbeta sûsê û temerhindê amade bike. Şerbeta sûsê yek ji madeyên vexwarinê yên balkêş e li ser sifreya fitarê ji bo rojîgiran. Ebû Ebdo ji xelkê bajarê Helebê ye, malbata wî jî beriya sedsalî koçberî Qamişloyê bûne. Karê çêkirin û firotina şerbeta sûsê bi taybetî di malbata wan de mîrateyek e û nifşek radestî nifşê din dike. Derdora 80 salî ye ku malbata wî vî karî dike. Malbata me bi xwe ji Helebê ye. Di dema bapîrê min de em hatine Qamişlo. Bapîrê min sê salî ev kar kir. Bavê min jî kar jê wergirt û dora 40 salî sûs firot. Ez jî ji bavê xwe fêr bûm û ev nêzîkî 10 heta 11 sal in vî karî dikim. Di riya vî karî re me navekî xwe di nav xelkê de çêkir û gelek dostên me li vê derê çêbûn. Ebû Ebdo li gor ezmûna malbata wî di karê çêkirin û firotina şerbeta sûsê de dibêje sûs û temirhindî şerbetên taybet in bi meha Remezanê. Hebûna wan li ser sifreya fitarê giring e. Şerbeta sûsê sûdê li gewdê mirovên nexweşiya şekir dike ji ber madeya şekir tê de tune ye. Her wiha alîkariya nexweşên gurçikan jî dike ji ber destava biçûk xurt dike. Lê ji bo nexweşên ku fişara xwînê bilind e dikarin tenê piyalek şerbeta sûsê vexwin. Piştî ku Ebû Ebdo danê sibehê çêkirina sûsê diqedîne. Danê êvarî berî fitarê berê xwe dide bazara Qamişloyê. Ev cade bûye mîna navendeke naskirî. Hezkirên sûsê di meha Remezanê de berê xwe didin vî cî. Sumata wî paqij e, temirhindiya wî xweş e û tarîxa wa kevn e bavî berê çê dikir ana wî stîlam kiriye ew çê dike. Bi rastî jî yanî muameleyê gelekî xweş e bi alemê re û sûsa wî û temirhindiya wî paqij e ji ber wilo jî alem ji deverê dûr tên jê dikin. Giyakê sûsê li gelek deveran şîn tê. Lê koka wê ji hin welatan e weke Sûriye, Mesir û Asya Navîn û Başûrê Ewropayê. Cureya herî xweş û baş dibêjin li ser qiraxa çemê Firatê şîn tê. Fer'oniyên Misirê de jî tenê malbatên fer'oniyan vedixwarin. Lewma bi navê şerbeta mîran dihate naskirin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.